Ya Doktor Arif Yunus kiriye ku rawêjkarê nexweşiyên çava ye ji Duhokê. Doktor Spêda baş. Doktor em li ser çavê tembel baxivin. Ev nexweşiye kengî dirust bit yan çi ye eger zêdetir ronkin da bînerên me bizanin. Belê Spêda baş gelek spas bo mêvandariya hûn got spasiya Televîzyona NRT dikem bo vê mevandariyê. Bi rastî heker em êk êkser biçîne di nav babetî de çê dît piçekê ya ya bi zehmet bîtin bo bînera û bîsera. Pêdiviya ez piçekê bo hingo bêjim kanê dîtin çi ye, prosesa dîtinê çi ye. Kerem. Çend belê çend peyveka de Heko sînahî û bînahî tê kefte ser bila bîtin qepaxka çavî qereniyê û tu wêrê ra diborî çîte di bîbîkê de û piştî hingê ji bîbîkê çîte di nîska çavî de û ji nîska çavî diborî çîte di ava çavî de û paşî dikefte ser tora çavî. Di nav tora çavî de me bi milyoneha xaneyê heyn ku xanê di hezdar û nazik in. Ev xanê di hezdar û nazik Eva pêzanînê hatîne wergirtin heta wî wextî wî katî dê kene êk pêzanîn û denev gurzê demara çavî û demara çavî di rêkeka dîr û dirêj de dê çîtin heta digehî te ewê kanîkê ya dîtin tê de dizêtin ku ya li pişta patka mirovî di nav demaxî de ku dibêjinê occipital lobe şinîka vêca ew dê Ewan pêzanînêt ku hatîne komkirin ji wa xanêt hezdar û nazik, dê bêjî te Xudanê ewa çava tu filan tiştî dibînî filan tiştî. Û heta wêrê ew tiştê me dît yê berovajî bû anko yê bin meqlûb bû. Şinîka dê mêşkê me demaxê me ewî tiştî bo me rast veketeve û em dê bînîn ka ew çi em dibînîn. Prosesa dîtinê. Gelek ya lêkdiraw e, bes pa qudreta Xwedê wisa ya çêkirî ku em evê ni'metê bi kar bînîn bi şêweyekê zorê asayî. Belê. Heger hato em behsê tembeliya çava bikeyn. Tembeliya çava, min gotî mêşke hemî şola birêve dibetin. Axiftina me, hatina me, rabûna me, rîniştina me, xarina me, vexarina me. Ew heza mirov diketin, mirov bila bîtin, mêşkî pê dihesînît ku mirovî divêt şûlekê biketin, mêşk dê ji nîka bêjîtin bila tu çey an tu neçê. Kewata tembeliya çavî girêdayî girêdayî mêşkî ye yan mêşkê tembel e ji ber hindê çavê to tembel in? Dest xweş, xweş pisyar e. Hemahengî di navbera çavî û mêşkî de eger sed sedê nebîtin, Çav na kar ketin. Anku çav jî wekî biçîkekî ye, wekî zarokekî ye, evê şinîka re dibîte piya û şinîka tu fêr dike axiftinê. Eger tu ewî gulê nebîtin axiftin û nizanîtin kanê axiftin û peyv çi ne, nizanî çi cara wê axiftinê biketin bi devê xwe û bi ezmanê xwe û bi mêşkê xwe. Çav jî eynen wisa. Eger hato li gel mêşkî sedased hemahengî nebîtin, Ew neşêtin dîtinê bi kar bînîtin. Wî wextî dê çi lêyêtin eger hat û guhê xwe neda mêşkî. Dê mêşik ewî çavî, çavekî pişt guhê xwe ve havêt. Anku pişta xwe pî rast naket, Tembeliya çava êk çavî de derdikevit? Belê êk çave bara pitir 95 sadê êk çave hinde cara bi kêm 5 sadê derdikevît herduk çava da hindek bara da hindek haleta da. Eger hat û estîgmatîzmeka zora bilind her du çava hebîtin, wê gavê çêdibîtin. Baş, doktor. An jî eger hat û belê. Em zanin ev ev nexweşiye wextê zarok tûş dibit. Taybet zarokê evê nişûnînga xwe dide yan temenê wan heyva de ye. Dayik û bab çawa bizanin tembeliya çava heye? Dest xweş. Belê. Ew bi xwe da ez bo te egerê tu wê bêjim. Çimkî em neşîn hemî şolat êk car da bêjin. Egerê tu wê ya êkê vîratî ye anko wîrî, hewel e. Ya duwê estîgmatîzmeka zora bilind bît an nêzîk dîtineka zora bilind bîtin an jî dîr dîtineka zora bilind bît an jî her çavekî rîpeyek hebît, astengek hebît, mişkîleyek hebîtin, êkî nêzîk dîtin, êkî dîr dîtin, ev çav jî yê teyîn. An jî çêdibîtin, biçîk bibîtin û ava spî li çavê tî bît, nîska çavê tu ya gemar girtî bîtin, an jî çêdibît daketina feroza silal bîtin, an ku ev qepaxke, ev cifin eva bi erebî dibêjinê feroza silal, eger hat û hat bîte xarê, Xwedê dabîtin wisa biçîk û ku Qepax, qep, wisa çavî qepat ketin ku bîbîka çavî diyar nebîtin û ronahî tê rabîto biçîtin wê gavê dê ew çav tembel bîtin û mêşk dê wî çavî pişt guhê xwe ve havêtin. Belê. Belê. Ev Ev zarokê nî da belê te ew pisyar kir bibore bibore te pisyar kir te gotî çawa dê dayik û bab pê hesin. Cimûcol û livlivîn belê cimûcol û livlivîn û ketin û rabûn û rîniştin û axiftin û dîtin û berêxwedana biçîkî dayik û bab zî pê dihesîn. Hindek cara ew nexweş dê çi ketin dê dayik û bab pê hesîn ku serê xwe yê xar diket Yê pitiyekî têxît û berê xwe dete tişta. Hindek cara dibînî çavekê xwe yê niqîrît û yê berê xwe dete tişta û serê xwe yê xar diketin da di duwe nebînît. Ew wî ew wî nexweşî wî zarokî xirabiya hey anku problemeka hey di wan çava de pêtiviya bête dîtin ji rexê pisporê çava ve. Kewata doktor bi şikilê çavî neyê diyar e bi şikilê çavî yanî çavê wî yê giran bi hindê neyê diyar e belku eger bi rexekî ve. Çavê tembel. Belê. Nexêr çavê tembel sed sedê wekî çavê diye. Tu bêje qebarê wî, paqijiya wî, qepaxka çavî, sayîzê wî hemî tişt wekî yê diye. Kes tê nayên te derê. Çimkî heko her du çav vekirî jî hindek cara xwe dixtor jî ji dîr ve nizanîtin ille wî çavî fehs ket berê xwe bide tê. Heko te dît te çavekê biçîkî girt, çavekî te girt û bi çavê dî heger yê tembel bît yek ser dê nerazîbîniya xwe Diyar ketin û dê ketegirî dê xwe havêtin û da çavê wî vekey. Çinkî wî çavê tembel nabînît law, eger te çavê dirist girt wî wextî dê zanîtin. Dê bînî berê xwe de nesax ew ew zarok hin wekî biçîkê dî nakete xwarê, wekî biçîkê dî tepanê û yariya naketin. Yekser dê dayik û bab têyî nederê dê bîşte te dixtor yanî zarokê me em bînîn ku tiştekê li dev hey ku ne wekî yê diye law nabînît tişta em ê taveyî newêrê bêneka xweş yê lê digeriyê paş yê yê helgirît û têtin yanî ne wekî zarokê diye cidabûn ya hey ciyawaziyek ya hey nabeyna cim û colo û reftarê wî û livlivîna wî û yê dî. Baş doktor egerên serekî yên tojbûna tembeliya çavî çi ne? Zarok zîkê dayika xwe de toj dibit yan Wextê xwe didit wî demî da to şid bidin. Egerên serekî çi ne? Bara pitirî ewan nexweşiya yêt ku min gotîne te ya êkê vîrî. Ew bara pitir ji bonê ne çi dît bo mayê bîtin nav malê da hebîtin an jî ji ber Zikmakî da yani tu Belê zikmakî yanî daketina function û karê demarekê ye. Yanî vîratî û wîrî. Wîrî jî gelek gelek ya mişe ye. Ya duwê estîgmatîzm e. Ku min gote te 42 ji sedê ji vî xelkî li vê kewnî ku şeş milyar û nîv heft milyar kes a di vê cîhanê de 42 sedê ew estîgmatîzma ye. Vêca hindeka rêjekê pîçekê kêm hindeka rêjekê zorê zêde. An nêzîk dîtin an ku qusrun nazar ewa bi erebî dibêjin. An dîr dîtin an ku bu'dun nazar. Çimkî eva hemiya mişkîlêt xwe yê teyên. Dîtinê li nexweşî têk den, dîtina wî na dirist bîtin. An jî ku me gotî ya daketina ferûza silale yanî ev cifne ev ferûze wisa bikevîtin ew ew biçîk yanî bîbîka wî ronahiyê newergirîtin ille erzinga xwe bilind diken û bi rê ve çin hingoyê dîtîn çêdibîtin dek cara biçîka heku erzinga wa bilind û bi rê ve çin. An jî çêdibîtin ava spî li çavê tu wa bîtin an jî her Patholojiyeka dî, her nexweşiyeka dî ku nîska çavî bigirîtin an jî ava çavî bigirît an jî tora çavî bigirît an demarê bi xwe bigirîtin. Baş e, yanî ev hemî zikmakî ne? Min gote hingo prosesa dîtinê, belê ev hemî zikmakî ne. Ba yanî not û heşt sedê, not û neh sedê zikmakî ne. Ev êşê min vê gavê gotîn. Belê. Belê. Doktor çareser çi ye bo bo van zarokan? Çare taybet bo zarokan yanî Çareserî dê çawa ê te kirin? Şêweyekî bi niştegerî ye yan çi şiklekî ye? Belê, spas. Ew bi xwe pêtiviye min gote te berê xwedana zaroka û bûna zaroka her ji wê momentê wê kêlikê heko dibêjin Kurdê me yê di Kurdistana Rojava dibêjin wê kêlikê Tu wê fetra ku dibît biçîk pê tiviye doxtorek wî biçîkî bibînît. Û me endazeyek ey ku dibînê retînoskop ku bes ronahiyekê berdete ser her du bîbîkê çavê biçîkî dê zanîtin kanê evî bîbîkî kanê aveka spî heye xwedêneke Xirabiyek di nav tora çavî de heye an jî ava çavî de heye. Divê doktorê taybet çava wî zarokî bibîne da bizanit yan doktorên giştî tên zarokên xwe dibine cem wan ew jî dizanin. Eger doktorê giştî, belê, eger doktorê giştî, doktorê zaroka, doktorê yê gerok, yê zîrek bît, yê çeleng bît, ev tişte hemî me yê nîşa dayn. Pêtiviye bi girî to bizanîtin hêşta di oda wê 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 sala zarokbûnê ve her di wêrê ve ew bîn te derê û diyar ketin ku ev tişte yê li vî biçîkê hey. Bes neşêt wê di wê gavê de çavê tembel bête destnîşankirin. Nexêr çavê tembel proseseke diyar dibîtin ji piştî du sala û sal û nîva û wê ve. Bes ez dibêjim te hindek hindek nexweşiyêt mezin tişêtin hema du çirka de yekser destnîşan ketin û yekser da ku bête paşî rewanekirin bo dixtorê pisporê çava. Bes pa ez dibêjim te ji wêrê dest pê diketin. Çareseriya wî belê çareseriya wî me gotî di êk çav de bara bi tir rî didetin. Gelek vekolînê hatine kirin heta vê gavê bes bara bi tirî wa vekolîna encamê to yê baştirîn vekolîn ew in ku encamê Baştir bo rêge çareyek bête dîtin bo çavê tembel ew e ku çavê baş bête girtin. An ku ew çavê baş şûl diketiyê dirist ew bête girtin bi şêweyekî ku piştî biçîk rab bîte veşxew belê dayê tembel bête azirandin da bête azirandin da baş karê xwe biketin da ew demax Ew parça mêşkî baştir pê bigehîtin, pêgehiştin çêbîtin da ku wî çavî baş birêvebetin û dîtin tê de peyda bî. Bes. Ev ê gelek nuqteyê tê de hindek pintê zorê di giringê tên ku lazim e em zanîn. Ya yekê piştî ku têştê dixwe tu dê rabî tiyariya ketin, ew çavê baş bête girtin çend saeta dê bêjî. Eger jiyê zarokî du saet bin, du saeta tu dê girî. Bo çenda? Bo du heyva. Eger sê sê sal bin jiyê wî dê sê saeta girî. Yanî li dî jiyê zarokî ye. Belê û hind heyva da. Danostandinê tên navbeyna hindek vekolîna û hindek zanaya û hindek pispora û hindek şarezaya. Hindek dibêjin eger tu sê saeta bigirî wekî şeş saeta, hindek dibêjin nexêr eger tu çar saeta bigirî û wêvetir gelek baştir e ji wêrê ku tu saete kê bigirî. Çimkî saykolojiya biçîkî têk detin çavekê wî yê girtî bitin bo wî nexweş e. Hest bi kêmasiyekê dike di dev hevalê xwe, hogirê xwe, birayê xwe û di mala xwe de. Û bo wî ya nexweş e çavê wî yê tembel kêm bibînîtin. Yanî ne hindê ne hindê zîrek e ku ne hindê çeleng e ku tişta pê bikevît û bibînîtin bi wî çavê nexweş. Vî ça pêtiviye Tu hişyar bî bes da vê pintê bo te diyar kem. Hişyar bî ew çavê dirist jî ku nebî te çavê tembel eger hat û te zêde girt. Yanî yanî ne hindeka ku dibêjin an naçime aşê an aşevanî dê kuşim. Yanî tu pêtiviya bi zanî hişyar bî çimkî çavê dirist jî nedîre rêka çavê tembel bigirîtin. An ku em dişên bêjin vê dê ku bav li dî firên me yên diktorî çavê zarokê xwe girêdin. Belê 100% ez gel te me. Belê. Doktor ev ev tembeliya çavî heta çend sala li zarokê min e heta jî te çend salî yê dîp êk carê tê te binbirkirin namînit. Destê te xweş xweş pisyarê. Ya yekê de ez bêjime te ku li cîhanê hemiyê û li dev me jî me bi xwe jî vekolînek çêkir berî pênc sala ku qutabiyeka min Doktor Eviyan Ehmed silav û rêz min bo hene ku ev Ev vekolîna me çêkir li Duhokê, li bara pitirî baxçê di zaroka û quta hindek qutabxana me çêkir wisa li Duhokê derket ku sê ji sedê heta çar ji sedê zarokê me wekî hemî cîhanê ku rêjeyeka ya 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 rewa ye ya dirist e ku li hemî cîhanê jî sê ji sedê ya heyî bara pitir yanî bêje li Îngiltera û li Emerîka du heta sê ji sedê ya heyî çavê tembel li def me jî Sê heta çar sedê eynan wisa. Pêgeha pinta zeryas ku ser tora çavî ku dibêjinê nuqteti sefra macula lutea ew pinta zer ya ku naziktirîn û hezdartirîn pintet nîveka tora çavî da ku bo tê tevkarînan bo dîtina rast û rast, bo xandinê, nivîsanê, dirwara, derzîkê, dan bijartinê tiştê rast û rast ku tu şûl dikê. Ne dîtina dewrober, ne eva dewrober. Dîtina rast û rast e ku ez vika vê berê xwe deme cenabê te bi wê pintê. Ew pint pê digehîtin heta neh saliyê, deh saliyê. Pênc saliyê dabû te vê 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 pêzanînê jî bideme te. Çar saliyê heta pênc saliyê zarokê çar salî û pênc salî wekî min û te û vê gavê dibînîtin eger çavê dirist bîtin. Belê. Eger çavê dirist bîtin pinta zer wî wextî bikit bes ba ya hindeka paş ve çîtin ya hindeka tête gîrokirin heta neh saliyê û deh saliyê vêca da bo te bersiva wê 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 pisyara te bidem. Belê bes gelek kurdî diktor çike dem gelekî kêm e. Belê tu ya tu ya heqî bes ez tişta heqtir im. Çave ev e ne tiştekê sanayî ye. Heta neh saliyê û deh saliyê tu çê çareseriya wî bikey. 11 saliyê wê ve ya ji xwe ye pişt guhê xwe ve pave. Baş e gelek gelek spas bo zanyariyên te doktor. Spas bo doktor Arif Yunus ku we rawişkarê nexweşiyên çavî ji Duhok digel me dabî. Belê niha jî em biçin cem hevkarê xwe Merîwan Hesen ji bo birga.